Gotûbêjê Serokatiya Komara Tirkiyê dibêje ku di demeke nêzîk de Serokê Tirkiyê wê seredana Rûsyê bike û seredan wê bi tenê rojek be. Di çarçoveya konferansekî rojnamevanî de Brahîm Kalin, gotûbêjê Serokatiya Tirkiyê ragihand ku roja 23 vê mehê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê wê seredana Rûsyê bike û wê çend hevdîtinekê saz bike. Weke gotûbêjê Serokatiya Tirkiyê ragihandiye ku seredan wê bi tenê yek roj be. Di civînan de rewşa Sûriyê bi giştî û kirîna sîstemê S-400 ji aliyê Tirkiyê ve wê were gotûbêjkirin. Derbarê gotûbêjên rewşa Sûriyê berdevkê Serokatiya Tirkiyê ragihand, armanca Tirkiyê li Idlibê nehatiye guhertin û rejîma Esed dixwaze bûyerên navçeyê ji bo berjewendiya xwe bi kar bîne. Herwiha Kalênê derbarê helwêsta şanda Amerîkî ya ku beriya çend rojan seredana Tirkiyê kiribû ragihand ku şanda Amerîkî ya deştnameyeke pêncxalî dabû Tirkiyê û xalek ji wan xalan taybet bû bi çekdarên YPG û Tirkiyê ew xal red kir û daxwaze ji Amerîka kir ku çekên xwe ji çekdarên YPG werigre. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê di berdewamiya gotina xwe de ameje bi peywendiya telîfonî navbera Erdogan û Trump û dawîn twîta Trump da û bi erênî wesif kir bi taybetî dema ku behsa peywendiyên aborî navbera Enqera û Washington de kir. Îbrahîm Kalin got jî ku beriya çar salan Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê pêşinyara avakirina navçeyeke aram li Sûriyê kir û got eger ew navçe hatiba avakirin rewş bi vî rengî nedibû. Di dawî de Kalin eşkere kir ku ew navçeya aram ya ku biryar e were avakirin wê di bin serpiriştiya Tirkiyê de be.